Demekê ku herêm ber bi hişkesaliyê ve diçe, baran jî kêm tê heta niha kêm hatiye li herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Êdî Yekîtiya Cotkar û Sewaldaran li bajarê Hesekê kongreya xwe li dar dixîne. Girîngiya vê ji me re kêm nas bikin, her wiha kesên ku tê de hazir, mijarên ku herî zêde sereke tê de werin nîqaşkirin çi ne, em ê vê yekê ji nûçeganê xwe Silêman Tewîl bizanîbin. Niha Silêman li gel me hazir e. Silêman dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê kongreya ku hatiye lidarxistin em ji te nas bikin. Kerem bik weşan ba te. Roj baş Aras, bi zêdetirî 200 delege û cotkar û em bêjin kesên ku sewildariyê xwedî dike îro li vê derê hazir e kongra xwe yê yekemin li dar dixe. Bi rastî jî wek te got rewşeke ku Bakur Rojhilatê Sûriyê tê re derbas dibe. Îsal çar pênc sal jî rewşeke eşkesalî li ser milet re derbas dibe. Ew jî ku Yekîtiya Cotkara û Seweldariyê bi wan re mijûl dibû, alîkariya wan jî dikir. Îro jî li vê derê kongra wan tê li darxistin. Ji bo agahiyên zêdetir em bigirin hevserokên Hevserokên ê Kantona Cezîrê bi me re ye Hebîb Omerî zêdetir ser vê kongrê em nas bikin. Kî li vê derê hazir dibe, bernama kongra we ew ê çi be, tiştê ku ew ê tê de werin nîqaşkirin ew ê çi be? Ser çavê min hevalê hêja, gelek spas ji bo te. Kongra me yekemîn li Kantona Hesekê ye. Hevalê me hazir, hevalê me yê rêveberiyê ne. Meclisa Aborî a Şemal Şerq Sûriyeyê û Meclisa me yê Aborî a Hesekê û hevalê me yê êg di vî vî mecalî kar dikin li wehdê me yê Irşadî li van bajaroka û hevalê me yê rêvebertiyê tev demê li Muqataa Cizîrê û hevalên din şexsiyatên me jî ê bajêr hazir in e. Kar û xebatê ku îro ê di vê kongrê de were pêkirin, sozê ku were bidin cotkara, bidin seweldariyê, tiştên ku tê de were nîqaşkirin di vê kongrê de çi ye? Di kongrê de wê rapora tenzîmî bê xwendin. Destpêkê gotina siyasî ye hevalê me dibêjin. Gotinek ji hevalê me yî jin re heye, gotinek ji hevalê me yî aborî re heye û piştî wê jî rapora me yî tenzîmî a van salên derbas bû ji 2019 heta niha bê çi kar çêbûyî wê ew jî bê xwendin û piştî wê wê nîqaşek çêbibe li ser vê rapora hanê û pêşniyarên cotkar û sewaldaran ji bo ku vî karî bi ser xin û çi pirsgirêkê wan han û lewaziyê wan a hevalên me karibin em bi hev re nîqaş bikin em wek ku dibêje em helkê jê re dînin em û wan. Bi rastî jî te behsa kar û xebatên ku di va salê buhirî de hate kirin êşeke pir mezin ji aliyê seweldara de û taybet jî aliyê cotkara de dihat kişandin. Eşke eşkeyî li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê ne Sûriyê giştî derbas dibû. Hûn wek Yekîtiya Cotkara û Seweldara ka we çi pêşkêş kir? We çi kar û xebat bi yekîtiyê wek yekîtî we kir, we ji wan re pêşkêş kir? Anha jî hûn çi soza didin wan ji bo dema pêş de? Rastî jî nîqaşê were çêkirin ji bo pêşinyara jî ew ê divê de were kirin, pêşinyarê wan ê jî hebe ji bo alîkariya wan, ji bo piştgirtiya wan jî were çêkirin. Hekî hacetê cotkar û sewaldar daîmen yanî bi hacetê çin bi hacetê mustelzematê întac in yanî. Haceta we yê reîsî û pirsgirêkê wan dema ge ev şerê ge çêbû di ba deh salê ge derbas bûn. Yanî tu pê zanî ev mewadana kêm bûn, gelek esbab hene siyasî bûn, iqtisadî bûn, emnî bûn. Yanî lewaziya cotkara mustelzematê întacê, teswîqa întacê. Ev wek got bêj carna jî meselen em bêjin ev cefafeke çêbû meselen kêmaniya baraneke çêbû, ev çemê ge qut bûn, ev sedê ge ziha bûn. Dewleta Tirkî faşîst meselen ew çemana qut kirin. Av qut kirî. Ne ne bes ava çema qut kirî heta bi ava vexwarinê qut kirî ser milet yanî. Û ev pirsgirêkeke çêbûn jî di neqeba me û Şamê de ji destpêkê de heta niha ke gelek wek dibêje pirsgirêkên derbas bûn siyasî bûn. Ew pirsgirêkê siyasî û îtîfaqeke nebû yanî tesîr li li rewşa cotkara dikirin li bajarê xwe koçber bûn mesela mentiqa me yî Til Temir, mentiqa Zirganê, mentiqa Yani menatiqê cebha ê ê wek dibêje digên hev ew û wan e. Xeta şer. Xeta şer de. Ê ewana giş koçber bûn hatin mane însankî dej mala xwe ber dej erdê xwe ber divê ji barî ev qetaya ji barî tedelê bê wê paş diveger û tiştê me zehmetiyê me gotin ji bo mesela avê jî û mustelzematên întaj di van dera tu pê zanî tacir ewila yanî di şer de çê dibe tacir tu pê zanî îqtîsad yanî bar dike. Projê we hene ji bo alîkariya wan ji bo ji xêrî aliyê tenzîmî yanî yekîtî karê wê tenzîmî ye lê proje jî hene ji bo alîkariya cotkara û sewildara? Projeyê me ana ka tiştê em li ser kar dikin em em û hevalên me yê zîraetê em dixwazin yekemîn mustelzematê întac dema xuta zîraî dikin hevalê me. Em bi war muşarik in di îdada vê xutê de lewaziyê cotkara û pirsgirêkê cotkara em nîqaş dikin bi hev rê di di civînê xwe de û em qedir li musteta qedir li îmkaniyatê gihene em alîkar dibin. Te behsa Bernama kongrê kir dawiya wê de yê daxuyanî hebe li tewsiyatên ji bo cotkara û ji bo rêveberiyê jî derkeve ji bo alîkariya cotkara. Belê wê muxrecatên civînê hebin û wê întîxabat jî çêbin bi dawî de ji bo hevserokê Yekîtiya Cotkara a Kantona Hesekê. Li Hesekê bajar bajarokê girêdayî ji wê jî weke Til Temrê, Dirbêsiyê ye, Tilibrakê, Şedadê ye hemû cotkarê ve va herêmana we ba wan jî kiribû yan jî hew ê em bê ê Wehdatê Irşadî we ba wan tenê kirî? Na na hemû cotkarê me temsîla cotkara ji van derê te behs kirin tev da heyî Dirbêsiyê û Til Temrê û Tilibrakê û mentiqa efwan. Mentiqa Zirganê heta mentiqeyê me yê Umm Midfe'ê, Şedadê, Mergeda, Erîşê, Teliçayr temsîl ji heme van bajaroka heyî li vê derê yana. Spas ji bo we. Ser çavê min, ser çavê min sax be, spas. Belê Aras mêvanê me eşkere kir ku kongra wan ya yekemîn tê lidarxistin, tê de tê nîqaşkirin ku ew raporên Karên ku salê bihurî hatibû çêkirin, bi rastî jî rewşa siyasî hate nirxandin. Piştî wê re jî ew ê derîvek ji bo nîqaşên cotkar û sewaldarê ku li vê derê hazir in, ew ê pêşinyarê xwe jî bikin ji bo piştgiriya wan di va salên pêş de jî bi rastî jî aloziyek salê berê de hebûn derbas bûn. Em zanin Rewşa çandiniyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di kure çi qonaxî re derbas bû, pir zehmetî dihat kişandin. Bi rastî jî kêmbûna avê, gazin hebû ji bo mijara em bêjin sûtemeniyê ji bo pêşkêşkin ji cotkara re li aliyekî din jî seweldarî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê rewşa gelekî xerab derbas dibe. Îsal zêdetirî pênc sala Eşk eşkayî li ser herêmê derbas dibe. Ew gişî bandora xwe dilîzê li ser xwedîkirina sewala li aliyekî di jî li ser çandiniyê. Li vê derê hemû tiştê were nîqaşkirin, di dawiya wê de jî ew ê întîxabatê were çêkirin ji bo hevserokê Yekîtiyê û daxuyaniyê jî were dayîn. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bona kê te û mêvanê te ku we agahiyên di derbarê vê kongreya ku li bajarê Hesekê hatiye lidarxistin bi rastî jî Di demeke wiha hesas de gelekî girîng e li darxistina vê kongreyê, gelekî spas ji bo we her duan.